Belê temaşevanên hêja operasyonên Tirkiye li hemberî gerîlayên PKK her wiha Rojavayê Kurdistanê jî em derbasî Diyarbekirê dibin. Muhammed Ata Yüksel şirovekarê siyasî mafnas mêvanê min e. Silav bo te kekê Muhammed Ata. Yanî Tirkiye ev bû demeke dibêje ku Silav kak Cemal. Belê em operasyonan dikin, em dê Mesela ev şerê çekdarî ku pkk dê xilas bikin. Operasyon dîse berdewam dikin gelo yanî ev yek wekî bangeşeyek, propagandeyek hilbijartinê tê gotin kekê Muhammed Ata yan jî di rastiyê de rewş çawa ye nirxandina te bigirin. Keko mixabin ev rewş û dîmen ne bi dilê me ye. Yanî bi şer û pevçûn em pê dizanin ku bi rastî tu pirs û pirsgirêk çareser nabin hele ku ev der, ev cî ciyeke weke Rojhilata Navîn be, ciyeke weke em bêjin serxet û binxet be. Ji wê hêlê de ev dîmen ne bi dilê me ye, ne bi daxwaza me ye. Mixabin dîsa jî ev şer û pevçûn di navbeyna aliyan de hê jî pêk tê û berdewam e. Belê hîn şirovekarên siyasî vê êrişê weke propagandayê dinirxînin, li hêla din jî rastiya vê em bêjin êrişan jî heye, divê em wê rastiyê jî bibînin. Divê ku em vê meselê ji du aliyan ve binirxînin û bidin ber çava. Aliyekî wî ji hêla dewleta Tirkiyeyê ye, aliyekî din jî ji rêxistina PYD'yê yan jî qase hêzên demokratîk ê Sûriyeyê weke wê jî tê binavkirin. Divê em ji her aliyê jî vê yekê em binirxînin. Ji xwe tê zanîn di sala 2015 vir de di navbeyna her du aliyan de şer û pevçûneke bê navber hê jî berdewam e û her çiqasî yekcarna baweyeke fiîlî bisekine jî raweste jî dîsa jî di cûrbicûr deman de ev şer gur dibe û pêk tê. Anha aliyê dewleta Tirkiyeyê vê şerê xwe, em bêjin vê êrişa xwe bi awayê terorî, tehdîta terorî bi nav dike. Bi awayê tehdîta terorî di zemîneke meşrû de dinirxîne û dibêje ku hemû berteka me, êrişa me, hemberiya me li ber terorê ye, li ber tehdîta terorê ya derveyê ye. Ji wê belê em van êrişên xwe Berdewam dikin van êrişên xwe em pêk dînin. Li aliyê din jî PYD jî xwe dispêre yasa û qanûnên navnetewî, dibêje ku em jî di nav vê şerê de weke meşrû mudafaa em vê şer û pevçûnê pêk tînin û parastina xwe dikin. Bi vê yekê vê şerê destnîşan dike û bi vê yekê vê şerê dinirxîne. Lê aliyê dewletê dibêje ku PYD ne PYD ye yan jî PYD ne rêxistineke Sûriyeyî ye. Yek şaxeke wê ji Tirkiyeyê dertê ew jî ji pişta xwe dayê PKK'ê di bin siya PKK'ê de PYD tev digere. Ew navbeynkariya wan, hevkariya wan hê jî berdewam e ji wê belê PYD di çavê me de weke Pkk ye. Pkk jî ji bo dahatûya me, ji bo ewlehiya me, ji bo asayîşiya me weke tehdît e, weke unsûrekî tehdîdî ye. Ji wê belê divê em êriş bikin, ji wê belê divê em têbikoşin, em ji wê belê em êrişî vê rêxistinê bikin da ku ew tehdîta ku li ser dahatûya me, li ser ewlehiya me ye em wê bişkînin. Bi rastî jî di navbeyna pkk û PYD de bi awayeke fiîlî têkilî û peywendiyeke heye, PYD hê jî xwe ji siya pkk mixabin dernexistiye. Ew em bêjin tohmet û tawanbariya pkk hê jî li pişta PYD weke kar û barekî hê jî radiweste û disekine. Ev yek jî em bêjin ev nîşana Fiîlî jî destê dewleta Tirkiyeyê xurt dike û bi awayekî em bêjin meşrû vê tevgera wê di zemîna meşrûiyetê de bixabin cî digire. Kekê Mihemed bêguman wekî te destnîşan kir yanê ev êrîş operasyonin ku têne kirin di wê çerçeveyê de heta bi madeyên Neteweyên Yekgirtî ve tê girêdan ku di wê çerçeveyê de operasyona pêk tînin. Lê bingeha pirsgirêkê, bingeha pirsgirêkê ji bo Ber bi çareseriyê ve ji alî Tirkiye ve amade ye yanî ku bingeha pirsgirêkê pirsa Kurd, mafê Kurd yanî Tirkiye amade ye di çerçoveya nasîna pirsa Kurd de hin pêngavan bavêjê wê demê di çerçoveyeke yasayî navneteweyî de jî ew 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 encamên ku ji pirsa Kurd derdikevin ji holê radibin. Kerem ke ez dîtina te bikim. Di vî warî de ez di vî warî de ez dixwazim çarçoveyeke berfireh nîşanî we bidim, ew jî ev e ku ev sê çar sal e salên dawî de mixabin şert û mercên çareseriyê niha li Tirkiyeyê nînin. Ev jî bi mixabinî ez ez bi lêv dikim bi ziman dikim. Mixabin pirsa Kurd niha bûye pirsgirêkekî heftgirok. Ji wê belê çareseriya wê jî pir çetin bûye, pir bi zehmet bûye. Aliyê Tirkiyeyê ji hêlkî de jî dibêje ku pirs û pirsgirêka Kurd ji xwe hêdî êdî nemaye. Li hortê pirsekî bi vî em bêjin awayî tune ku em pirsê çareser bikin. Yanî bi awayekî nedîtî ve nêstedayîna xwe li ber vê pirsê datîne û mixabin ev rewş jî ji çi derhatiye divê em wê şert û mercan jî bilêv bikin. Ev rewş mixabin ji tesîr û bandora neteweperestên Tirk pêk hatiye. Yanî tesîr û bandora neteweperestên Tirk ew partiyên ku li gor neteweperestiyê tev digerin, Tesîr û bandora wan a li ser rêveberiya Tirkiyeyê mixabin ev salên dawiyan de zêde bûye ji wê belê polîtîka û siyaseta Tirkiyeyê a li hember pirs û pirsgirêka em bêjin Kurd û Kurdewariyê de ew tayîn dikin û ew sewq dikin vê polîtîka û siyasetê ji wê belê anha destê Tirkiyeyê jî mixabin di vê meselê de Pir teng bûye, berteng bûye, ji wê belê ev pirs di demên nêzîk de biya min wê nekeve rojeva çareseriyê. Yanî ji bo serdemeke nû, nûpeleke nû ez hêvî nakim di demên nêzîk de. Belkî demên dûr dûr û kûr de serdemeke nû, behsa serdemeke nû dîsa têkeve rojevê û di rojevê de dîsa ev serdem ji bo serdemê hîn hewl û helwest Bêne dayîn lê di nêzîk de tiştekî wiha mixabin asoya wê reş e. Birêz Yüksel nuha li Bakurê Kurdistanê li Tirkiye jî mesela çendîn kampanya çendîn çalakiyê ku hatine birêvebirin hene. Herî dawî Hereketa Zimanê Kurdî Hezkurd ji bo fermîbûna zimanê Kurdî yanî aktîvîteyên gelek berfereh kirin. Di wê çerçeveyê de Platforma Siyasî ya Bakurê Kurdistanê jî piştgiriyê dide aktîvîteyên wisa. Yanî mesela di warê zimanê Kurdî de, di warê naskirina nasnameya Kurdî de yanî di Tirkiye rewş çawa ye? Dikare Tirkiye ji bo demokratîkbûna xwe bi xwe di vê çerçeveyê de nêzîkbûnekê diyar bike? Tu çawa dinirxînî? Jixwe em jî her gav li her cî û li her platformê em vê yekê bilêv dikin û em dibêjin ku ji bo demokratîzebûna Tirkiyeyê divê zûtir pirsgirêka Kurd û Kurdewariyê çareser bibe ji bo serdemeke nû jî pêngaveke nû bête avêtin da ku Tirkiye ber bi dewleteke demokratîk ve bimeşe û biçe. Ji xwe jî pirs û pirsgirêka Kurd û Kurdewariyê li Bakur, li dewleta Tirkiyeyê eke çareser nebe, ji xwe jî ji bo Tirkiyeyê mirov nikare rast e rast yan jî bi temamî kamîlen bêje ku dewleta Tirkiyê dewleteke demokratîk e. Çimkî hê jî Kurd ew heq û mafên xwe yên asayî, heq û mafên xwe yê xwezayî hê jî bi dest nexistine. Belê rast e laşên wan, îhtiyacî û pêwîstiyên laşên wan têne dîtin, têne nirxandin û ji bo em bêjin pêwîstiyên laşên wan hîn pêngav têne avêtin lê ji bo nasnameya wan yanî li gor dilê min êdî nasnameya Kurd û Kurdewariyê weke cihê heysiyetê de be yanî ev êdî doza heysiyetê ye ji bo Kurdan. Yanî seranser ji bo Kurdan meseleya nasnameya. Kurd û kurdewariyê ji xwe heysiyet bi xwe ye. Yanî Kurd ji bo vê yekê divê tev bigerin û hewla xwe li ser vê yekê divê bidin û heya ku ev maf û heqê nasnameyê nedihê dayîn ji xwe ew heysiyetê heysiyeta Kurdan wê ji erdê mixabin wê em ê nikaribin bihêlin. Anha Kurdên Bakur çi dixwazin? Em li ser vê pirsê divê hinekî hûr bibin, baweke kurdî kurt ez dikarim vê yekê bêjim. Yanî kurdên Bakur çend tişta dibêjin, çend tişta dixwazin. Dibêjin ku em jî weke unsûrên esasî û bingehîn em unsûrên Tirkiyeyê ne. Weke kurd bi navê xwe kurd, çawa ku tirk bingeha vê dewletê ne, esasa vê dewletê ne, em jî weke kurd bi navê xwe, Bi nav û dengê xwe, bi cil û bergê xwe, bi nasnameya xwe, bi pênaseya xwe em jî weke unsûrekê vê dewletê em qayil in bên pênasekirin û naskirin. Ev li alekî. Li alê din Kurdên Bakur bi zimanê dayikê perwerdeyiyê dixwazin û vê yekî jî yanî di yalpeyazeya rastkir û çepkir de Çi çepgirên Kurd, çi rastgirên Kurd, çi muhafezekarên Kurd, çi demokrat û lîberal û sekulerên Kurd hemû jî bi yekdengî û bi yekrengî vê yekê dînin ziman û dibêjin ku zimanê dayikê xêza me ya sor e. Divê zimanê bi zimanê dayikê em perwerde bînin. A Sûsiye jî erdnigara Kurdistanê divê bê naskirin. Yanî gund û bajarên me. Navçe û deverên me, çiya û çi newal û çi robarên me divê bi bi navên xwe yên kurdî bêne naskirin û di fermiyetê de jî cihê xwe bigirin. Yanî ev sê em bêjin serekeyên serî de Kurdên Bakurê vê yekê dixwazin û ji bo vê yekê divê serdemeke nû jî bête destpêkirin. Spasiya te dikim kekê Muhammed Ata Yüksel, mafna şirovekarê siyasî ji Diyarbekirê li gel me.